Kamera li gorî xwezaya xwe muxalîf e. Di her şert û mercan de li hemberî zilm û zordariyê disekine. Di her rewşê de rastiyên ku tên veşartin tîne ziman. Huner canan bi fîlman, canan bi şanoyan, canan bi deng, canan jî bi bêdengiyê bûye qadeke civakî. Komeleya Akademiya Sînemayê ya Rojhilata Navîn jî li ser vê bingehê hatiye avakirin û heta niha piştgirî daye gelek fîlman. Yek ji wan fîlman jî fîlmê Metin Ewr ê bi navê Çerxe. Belê temaşevan nêja, em ê di vê bernameya xwe de qala fîlmê Çerxê yê ku behsa zaxtiyên di salên nodî de li ser belavkarên rojnameyên Azadiya Welat û Özgür Ülke hatine kirin bikin. Belê ji xwe karê ku yekem mikir di Rojnameya Azadiya Welat de bû dawiya not û hefta bû. Şaha Edenê hate vekirin wê demê bi dest pê kir. Li büroyê dimam car cara derketin belavkirinê jî. Di wê demê de jî em bêjin li Kurdistanê rewşa awarte hebû. Em Tirkiye bûn lê heman rewş li Tirkiye jî derbasdar bû ji bo Kurda. Ew zexteyên ku li Kurdistanê de hatin kirin, ew astengiyên ku ji bo çapemeniyê derdixistin, ji bo rojnameyeke em bêjin Kurdî jî li metropolên Tirkiye jî domdar bû, derbasdar bû. Dîsa belavkar dihatin revandin, dihatin girtin, îşkence li wan dihat kirin. Mesela hevalên me mesela wê dema ku ez diqebitîm, ama bêje her hefte çawa rojname ji me dihatin şopandin, li taxa bi şev dihatin girtin, dihatin revandin, dihatin tehdît kirin. Em bêjin dihatin girtin, çend hevalê me hatin girtin ji wê demê. Bi vî awayî me dest pê kir ji ber ku henkî têkiliya min ê Kurdî jî hebû, pêtir Azadiya Welat henkî li wê germ bibûm, dûr bûm, dûr de min çapemenî nas kir. Nêzî 2 sala qebitîm. Hezkirina min jî henkî çêbû ji aliyê rojnamegeriyê de. Di wê demê de mesela tiştê ku diqewimîn, rastiyên ku dihatin veşartin û rastiya Kurdistanê, rastiya gelê Kurd dihat veşartin. An jî ew şereyê ku qirêj dimeşandin dixwastin ser bigirin. Henkî ragihandin em bêjin çapemenî rojnamegerî ji bo eşkerekirina wê ye, ji bo rastiyê derxe holê bigihîne gel. Astengî jî henkî di vî warî de bûn ji bo rastî negîje civakê. Civak pê nehese, hişyar nebe. Çerx jî henkî qala wê dike. Ew kî bûn çûn? Ma tu nizanî kî bûn? Buralara bir yere saklan. Mevzure şopa xudewenda kirin. Lê li van derana. Tamam. Tu jî bi les fama debke. Breve! Derê baş vekiriye. Yani her karê ku meriv dike zehmetiyê ku heye, em bêjin bingehê ku heye, bi min di rojnamegeriyê ez bêjim, çapemeniyê de bingeha wê henkî belavkariye. Ji ber ku salên em qala salên notî dikin, salên notî de em bêjin belavkirineke tu li bayiya belav bikî û gel bi rehetî biçe rojnama xwe bigire tune bû. Her tişt qedexe bû. Ji zimanê rojnameyê bigire, heta ku belavkirina wê. Heta ku mesela bi her awayî astengî jê derdiketin. Mesela em qala not û çara dikin, not û çara de rojnameyeke ku fermî li Tirkiyê derdikeve û li hemû em bêjin herêmê tê belavkirin, lê bi awayekî keyfî li Kurdistanê dihat qedexe kirin. Nedixwestin têkevê, nedixwestin bigîje gel, bigîje civakê. Her tiştê qedexe, xwendina wê jî qedexe bû. Mesela kesê ku rojname distin, ew jî diketin lê persînê, dihatin tehdît kirin. Wê kî vî karî bike, belavkar bûn, belavkar jî zarok bûn bêtir. Ew jî kî bûn? Kesên ku em bêjin gundê wan hatibûn şewitandin, an jî malbatên wan, dê û bavê wan hatibûn girtin, an jî hatibûn qetil kirin. Karekî ku bike ji tune, ji bo debara xwe bike wê çi bike?
civakek welat parêz û bêkar wê çi bike hem peywira xwe yî welat parêziyê bi cîtanîn hem jî debara xwe yî malbatê dikirin. Van zarokal malbatekê xwedî derdiketin. Debara malbatekê dikirin. Yani bi xwe belkî temenê wan biçûk û zaro bûn lê dilê wan wek pola bû wek çiyayekî bû. Wan dikir. Dihatin qetilkirin jî, dihatin girtin jî, dihatin bi rojan dihatin îşkencekirin jî lê karê xwe dikirin, di domandin. Yani di ber xwe didan berxwedanek bû ya rastî de ya. Fîlm li kuçeyê Namedê hatiye kişandin û em dizanin ku kuçeyê Namedê bûne şahidê gelek tiştan. Li kuçeyê Namedê gelek rewşenbîr, siyasetmedar, rojnameger, hunermend û her wekî din hatine qetilkirin. Lê li gel vê zextê em ji dîrokê jî dizanin ku li cihekî êrîş, dagirkerî û zext hebe li wê derê berxwedanek jî heye. Ew çerxa berxwedanê her tim digere. Ji xwe merev hîs neke merev nikare tiştekî bike. A mereva dixe nav tevgerê ew e. Ev ji bo min bi rastî piştî salan wek deynekî li ser xwe dît. Wek deynekî bû distiyê min de. Tu zanî çi qewmî, çi bû û hîn jî ev rewş didome. Mesela zextên ser çepemenî hîn jî didomin. Tu guherîn çê nebiye. Wê demê yeka yek tu di nav de yî tu hîs dikî tu zanî ew pêvaja didome piştî 20 sala 30 sala tu nerê heman rewş domdar e. Hevalên ku em bêjin di vê oxirê de bedel dan. Hevalên bixwe em bi hev re dixebitîn bedel dan. Hatin qetilkirin, hatin şehîdkirin. Hinekî deynê wan bû. Distiyê min de bû. Bi rêketina min jî ji ber vê bû. û îroj em lê diner mesela heman rewş didome em bêjin li ciyekê ku heye ku em bêjin astengî an jî dagirkerî hebe wê berxwedana wê jî bidome. Îro ev rewş dîsa didome. Tu dilê dinerî bi sedan hevalên me rojnamegerî hîn di zindana dine. Hîn rojname tên qedexe kirin, tên girtin, doz wan tê vekirin. Nûçegiyan dîsa di heman rewşê dine. Ew jî mesela ji bo nûçeyekê merev kare dozekê veke ama pergalek bi vê rengî em derek bi vê rengî dişîn. Ji ber wê domdar e ev rewş. Yani didome wek çerxekê hîn jî di zîv re. Ev film ji çîrokek rastîn a rojnameyê hatiye çêkirin. Dawiya film de jî vê hene gotiye yani heyekî roja ku min film kişand em bêjin ev rojname û domayekê wên em bêjin 67 xebatkerî wê hatine qetilkirin. Yani heyekan hem nebîstiye di rojnameyekê de haqûz kes hatine qetilkirin. Yani tu devletê min nebîstî. Lêkolîn piştî lêkolînên ku derketin holê nerê tiştekî bi vî rengî jê heye. Yani bedelek hatiye dayîn. Îro wekî wanî ziman yani Kuçê Amedê bû şahidê gelek tiştan. Yani ji rewşenbîra bigire, ji rojnamegera bigire, ji welatparêza bigire, ji hunermenda bigire gelek kes li wan kuça ser wan kevra hatin qetilkirin. Hîn ji xwîna wan di wan kuça de ye. Tamam piştî film qediya em bêjin pêvajoya Mîhrîcana hate destpêkirin. Ev pêvajoya Mîhrîcana jî ne wekî em bêjin duwarê aboriyê de ya ji xelatgirtinê dest lê dinerim. Ji ber ku film em ji bo derdekî me heye em çê dikin. Mîhrîcan jî henkî ji bo dîniyê de em derdê xwe bînin ziman qadeke bi vê rengê ez lê dinerim û serî lê didim. Heta aniha me gelek Mîhrîcana serî lê daye yê li me vegeriyan ê nêz bi erênî li me vedigerin tê hecbandin filmê me. Heta aniha em bêjin film sê xelat girtine û nêzî 6 Mîhrîcana de jî hatiye hilbijirtin aniha. Hîn encamê wan nediyarin. Belê temaşevan nêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, bibin aboneyê kanala me, bişopînin û belav bikin. Ew kî bûn çûn? Ma tu nizanî kî bûn? Buralara bir yere saklanın. Ev zorê çopa xwe dewenda kirin. Lê li van derana. Tamam. Tu jî bi lez xwe amade bike.
Aha. Bawer ew ne zafere dest xwazde. Dev ji vî karikê hesinî jî berdim. Bi kêrî tiştekî nayê. Oo, tu nizanî ew ê çi qasî bikerî min bê. Ez ê wî bifrînim. Ez ê sedî bikim hezar hûnê bibînim. Bikeşe.